بشتریا رفراندومê ji sedî heftê û du rêjeya dengên erê ji bo serxwebûnê jî ji sedî nod û du nokte heftê û sê bû. Dewletên wek Tirkiye, İran, Iraq û Sûriyeyê jî ne bes li dijî referandumê derdiketin. Her wiha di pêvajoya referandumê de û piştî referandumê ji bo ku rê li ber encamên referandumê bêgirtin jî çi ji destên wan hatin kirin û hevdû re planeke hevbeş ya têkbirina destkeftiyên Başûrê Kurdistanê meşandin. Li gel Netewaya Kurd, hemû gelê Başûrê Kurdistanê li gel hemû tehdît, zext, astengî, êriş û planên qirêjiyên derekî û navxweyî, bi cesaret, bi biryardêrî û bi xwebaweriyeke bi rûmet çûn ser sindoqan û ji sedî nod û du nokta heftê û pênc ji serxwebûnê re gotin erê. Netewaya Kurd û hemû gelê Başûrê Kurdistanê bi pêkhateyên xwe ve rûmeta xwe parastin û daxwazên xwe ji dinyayê re eşkere kirin. Vê helwesta gelên Başûrê Kurdistanê bi rêyên demokratîk îlankirina îradeya meşrû û reva ya Netewaya Kurd bû. Di çaremîn salvegera referanduma serxwebûnê de em him referandumê û him jî encamên wê bi rêzdarî silav dikin û careke din jî îlan dikin ku em piştgiriyê li vê îradeya gelê Başûrê Kurdistanê dikin, serxwebûn mafekî meşrû yê gelê Kurdistanê ye. Wan hêz û aliyên ku bi plan, bi hewldan û bi tehdîdên xwe nikarîbûn rê li ber referandumê bigirin, bi alîkariya beşek ji Kurdan û bi destê hêzên dewleta Iraqê û Heşd-i Şeعبî di roja 16 Cotmeha 2017 de careke din Kerkûk û navçeyên ku mijara madeya 140 ne hatin dagirkirin. Dagirkirina Kerkûkê û êrîşa 16 Cotmehê bin pêkirin û tunehesibandina îradeya meşrû ya demokratîk û neteweyî ya gelên Başûrê Kurdistanê bû. Em carek din jî dagirkirina Kerkûkê û dagirkirina ji sedî 45 jî zêdetir xaka Başûrê Kurdistanê rûreş dikin. Hêvî û daxwaza me ji partiyên siyasî û ji serokatî, hikûmet û parlamentoya Başûrê Kurdistanê ew e ku li îradeya Netewaya Kurd û pêkhateyên Kurdistanê û encamên referanduma 25 îlona 2017 xwedî derkevin. û ji bo cîvcîkirina encamên referandumê tê bikoşin. Bi tifaq û yekgirtineke neteweyî û xurt li hemû destkeftiyên heyî yên li Başûrê Kurdistanê xwedî derkevin. Hêza pêşmerge û hemû dezgehên heyî yên dewletbûnê bikin yek, pêş de bibin dezgehên nû yên hevbeş ava bikin. Lê xwedî derketina îrade û encama referanduma serxwebûnê ya ku di 25 îlona 2017 de li daket divê em wek erk û watiniyeke neteweyî niştimanî qebûl bikin. Vê demê jî û niha jî yanî şertên referandumê hebûn. Lewra eger referandum çê biba jî çê neba jî dewleta Iraqê dixwest Kurdistanê bifetisîne. Lê yanî piştî referandumê jî werxuya kir ke yanî dewleta Iraqê û em bêjin ki Amerîka û İngilîzan ji bo ke em bêjin ki Kurda yanî em hin tiştê wan em bêjin ki bi sînor bikin rêdan Iraqê ke bi ser Kurda were û di maddeya 140 de deverê maddeya 140 de Irak veya ji destê Kurda îşgal bike yanî destê Kurda derxe îşgal bike. Eveya ne dewleta Iraqê referandum çê biba jî çê neba jî wê her veya bikira. Lê Kurdistan bi referandumê wek tapuya serxwebûna Kurdistanê xist destê xwe ji dunyayê re got ki milletê Kurd sedî nod û sisê serxwebûnê dixwaze. Êdî naxwaze bi dewleta Iraqê re bijî.